bi destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê re bayê şoreşê derbasê Hermalekê bû. Gelek geç û xortên ciwan ên Rojava serî hildan û ji bo parastina axa welatê xwe ji dagirker û çeteyan tevlê nav repên şoreşê bûn. Yek ji wan ciwana Xerîb Welat bû. Xerîb li gundê Sinkayê yê navçeya Şera ya Efrînê di sala 1992 de çavên xwe li dinyayê vedike. Lawê Efrînê di malbatekî welatparêz de mezin dibe. Li ser vê bingehê dibe yek ji wan ciwanên ku nexwestin ji şoreşê kêm bimîne. Bi destpêkirina şoreşê re ciwanê 20 salî berê xwe dida nav repên şoreşê da ku karibe dilsoziya xwe ya xort nîşan bide û hala şoreşê bilind bike. Navê herekî? Xerîb Welat. Çîne û ji cîhanê re parve dike. Bi van xebatên xwe bingeha navenda ragihandina YPG de dava kirin. Çi qasî rêyekê bi zor û zehmetî be jî, li Şehîd Xerîb bi dînekê ji agir û bi îradeyekê ji pola hemû astengiyan pûç dike û navenda ragihandina YPG ava dike. Kameraya xwe bi çeka xwe re dike yek û bi berxwedaniya bêhempaya şervanên azadiyê di sengerên şer de li dijî dijmin û çeteyan û rizgarkirina her cihekê radigihîne ji cîhanê re. Ew bi her wêne û dîmenekê ku kişan dibû bibû şahidê rizgarkirina her bajarekê. Lewra bi vê yekê rûpelekî nû di dîroka rojnamegeriya Kurdî de dide nivîsandin. Naskerên xebatê dîtir ku dihêle mirov giraniya kara xwe dibe. Bijin beşê nivîskî çawan bijin nivîsek di bandor dibe û dîmenê dawetewî ew qas giran e û her kesî bal dikişîne, dihêle mirov fehm bike ji dîmenekî de bikişîne çi qasa wetewî girîng heye yani. Yani çi qasa mesela nivîskî temam dike. Yani çi qasa xebatê dîtir temam dike. Mesela nivîsek derbarê tiştekî tê gotin, derbarê agahiyekî alanekî de şerek qewmî nizam çi bu tanga ku tê teqandin, seyrek imha bûye, şervanan berxwedanî kiriye, ev daxwîna wê heye ya fermî. Ama em bijin belgekirina tûmarkirina wê dîtbarî û hên xortbûnekî bide vê nûçê berê jî hebû ama di hundir vê perwerdeyê mirov bîtir dikeve vê ferqahan. Şehîd Xerîb soza şopandina rêya şehîdan dabû pêşiya xwe. Di sala 2014 de ji bo şehîdan bide nasîn û wan ji nû de bide jiyankirin dest bi xebatekê pîroz dike. Li navenda ragihandina YPG dest bi karê derhîneriyê dike û bernameya cangûrên azadiyê amade dike û hemû hêza xwe dide vê bernameyê. Di payîza sala 2014 de bernameya cangûrên azadiyê li ser ekranên Ronahî TV dest bi weşanê dike û heya roja îro jî berdewam dike. Ji destpêka pêngava Xezeba Firatê ve ya ku